Lê temaşevanên hêja em jî niho li ber Derya Spî bajarê Îskenderûnê ne. Wê hûn dizanîn di erdhêjariya hemî deverên Kurdistanê de çêbî Îskenderûn jî çêbiye mêvanên hêja. Çend pirs em ji wekîlên xwe, berpirsiyarên xwe yên bitizî ev alîkariya dide milet derbasî be ji me hemiya re. Gelek spas ji gelê me re sersaxiyê dixwazim, birîndar re jî şîfa dixwazim. Ev alîkariya ji Botanê heta Edîrne û ji Edanê heta Qeredenizê hemî deverên welatiya alîkariya didin. Çi kêm e, çi zîde tu ji me re welî biryariyê bidî gel em gelî kêfxweş in Ya bi rastî em jî roja ku erdhej pêk hatiye heta nî îro em jî li Derya Spî ne. Rojek berê em li Bazarcix û Elbistanê bûn îro jî em wek parlamenterên HDP û bi rastî navçeyê me rêxistinê me jî li vir in komîsyonê krîzê jî ava kirine. Em li van deran ne em xebatê xwe bi gel re dikin. Niha yekemîn Bi rastî kesên di bin xaniya de moloza de mane hê aniha jî bi hezaran kes di bin xaniyan de ne. Aniha jî ji bo xelaskirina wana xebat bi rastî kêm in lê belê dîsa berdewam dikin. Lê belê yê ku ji vê erdhejê xilas bûne û devra mane niha alîkariyeke mezin ji wan re hewcetî heye. Ji ber ku tu xanî nemane, cîkî bikevnê nemane. Ji ber wê jî ber êvarê jî hewa sar dibe mixabin. Çadirê çadirê mezin hewcetî heye. Anha kêmasiya çadira gelek li vir zêde ye. Ji bo ku hûn dizanin çar pênc re şûnda êdî nexweşiyê û dest pê bikin gerek e ji bo hîjyenê gelek tişt hewcetî heye. Hîjyenê heye, sabûn û tiştê wisa em dikarin bêjin. Ji bo zarokan gelek gelek tişt îhtiyaç hene. Ji mama bigire hetanî bêzên zarokan hewcetî heye. Îro yekemîn tiştê ku krîz koordînasyon ji me re parve kir ev nane xwarin û kinc hetayê tiştekî gihîştiye. Lê belê li vira jî em erdhejiya ku li anhan deh bajara pêk hatiye krîz û qewsa herî mezin anha em li Xatayê dibînin, Îskenderûn û Samandayê dibînin ji ber ku hem bandora wî gelekî mezin e, gelek xwanî hilweşiyane. Li vir jî mixabin nêzîktayiya desthilatdariyê jî Ane ji li vir hinekî em bêjin pirsgirêk e. Ji ber ku koordinasyonekî pak pêk naynin, ewlewiyên hilnadin, agahiyê dezerformasyonê derdixine pêş û lewre hê niha jî li vir gelek tişt rûneniştiye. Hê niha jî krîz hûn jî dibînin, krîz û qaos dîsa jî heye gel em bêjin bêbawerî ye. Ev pirsgirêkê herî mezin in. Lê em dixwazin hanî hem gelê Xetayê bi wan re nin, em wek HDP, wek rêxistinê xwe Em alîkariyê dikin. Bi rastî em wek ev bûyer ya me hemûyan e. Ne tenê em bibêjin ku em alîkariyê jî dikin, em parve dikin, êşê parve dikin. Heya em bi êşa xwe bi ser piya bisekinin em ê li van dera bin. Tu sax bî derbasî bî ji me hemûya re û her hebî gelek sax bî. Spas dikin, spas keda we re jî spas. Sax bî. Derbasî bi yê ji me hemîşka re geçmiş bi. Gelek sax be bira. Serê gelê me û şehîdê me zêde ne. Serê gelê me û belê serê hemû Tirkiyeyê sax be. Tu sax te. Dema erd hêjarî çêbî tu li kû de bî hingê hewe çawa çêkî hewe çawa xwe parêz? Belê ez erdhejê de Îskenderunê de bûm wê şevê. Heta niha min çend caran çend ciyan erdhej dî bi xwe min jiyan kir. Va erdheja ne mîna yekî dinê bû. Zêde zêde quveta wî zêde bû belê. Û wer kir Hatay û Îskenderûn navçe Hatayê pênc şeş hev navçeyê wî ana xilas bûn. Jiyan tê de nema û hetanî îro me digot em vî muhîtî de ser rêxistina HDP'ê em xebatkî zelek zêde bikin ji bo rêxistinê. Ma îro me hemû cihê îşê xwe cihîşt em ser Vê rêxistinê, rêxistina koordinasyona erdhecê em çawa dikarin alîkarî bikin? Hemû gelê me ana seferber bûye, em ji bo vê wan dixebitin ve bo vê wan şixul dikin. Hûn her hebî hevalê Zekî, spasiya te dike, bimînin xêr û xweşî de, ji me hemûya re derbasî be. Sax bî, min gistana derbasî be, gelek spas dikim, bimînin xêr û xweşî. Şevin hêje hêje em nihol qada. Cihê dera xirab bîn, bînayên hatîn xwarê erdhêjarê de em niho li wê dê ne. Bira derbasî bi Xwedê silametiyê bide. Sax bî gelek spas mala we ava Xwedê ji we razî be. Ji me hemî re derbasî bi ev der çend qet bî hatî xwarê? Ev der Numune Mahalesi ev nêzdîka ev şeş qat bî pir ê mirî jî derketine di berê hejmara wan ne diyar e. Aneka jî di heftê de mane. Li wan digerin yek heft salî zar û yek jî ciwan 24 salî. Xebat li vê derê bi vî rengî dimeşe. Lê berê di roja nû destpêkirinê de di Du roja di ji alî dewletê me ti alîkarî nedî, ti kes mudaxale nekir. Gelê me, însanê me bi gora îmkanê xwe, qeweta xwe xebat kirin ji bo xelaskirinê. Bi vî rengî derbas bû. Halê Iskenderûn yanî meriv rast bêje, bêje heme nîviyê bêtir bîna mînayê me tev xera bûne. Zayata me ji ser can de pir gelek heye. Em çi ji destê me tê em partî HDP em ji destê me çi tê em dikin. Em bi gelê xwe re ne. Rewşa me wiha ye. Derbasî be ji me hemiya re. Ji malbatê de hinê mayîn bin enkazê. Malbatê malbata min bûkeke min jiyana xwe da û nebîkî min windayî bû me dît êşa me teva eynî ye rengî wî eynî ferq nake ama ji der û dora me pir însanê xwe me winda kirin. Me me pir însan însanê xwe me winda kirin hê jî di binê enqazê de hene hê jî xebat çêdibe li wan tê gerandin ser mezala tijen yanî em Em bigihîjin kurê em xebata xwe dikin yanî. Bes bîko te û neviyê te ma bin enkazê de. Ev bûka min jiyana xwe da neviyê min jî windayî bû me dît me dît partî. Çend roj heve dît? Du roj yanî heta milê pirsîn. Çend salî bî neviyê te? Sê sal û nîv bû me ew jî dît. Ew sax bû silametî bû cîkî bû. Wele tu sax bî sirê hewe sax bi. Bimîne xêr û xweşî de gel sax bê. Deprem roj verî roj verî di roj çere tek çinê yanî dewlet çinê tiya di roj terapey omey. Zaten mühim olan ver ver tu sekerd aw kar terapey hin çine bik veng yani boş yani. Yani ilk ver tu ver da pure tu ver kot çine so aw. Terapey çine bik so boş yani. Yani di roj dewlet tiya çinê terapey bî. Zaf embaz ma çevrey mi de en az 250 heb insu rahat yani şi rahmet 250 te. 250 hevalê mi vira kesin şehid bo yani. E, kesin yani. Ona da çi bikim yani. Kaç bin kişi burada vefat etti? 250 insan bira şehit bu ya. 250. 250. 250 heb embazı te ama tuyna ma bin çi dey. Ama bin keyon dey. Ama ne vecey? İnşallah en kısa zaman ayız veceyin. Ben ben mezel xwe. Allah ji me re razî. Yani durum zaf zaf baş. Devlet çina, millet zafa. Yani Kurd, Zaza, Alevi, Sünni hiç fark nêkin. Herkes herkes zayet yaw. Herkes yew yani. Yani millet amara Allah razı bu, rahmet merdini pürini bu. Dünya pürin razı. Avk insanu rahmet merdini be. Av zat hayvan zat hayvan. İnsanu hayvan arayın yew yew fark öst. İnsan düşmüş ben, hayvan düşmüş niye ben? Yew yew insan düşmüş niye ben? Herinde hayvan do. A hayvan Allah Allah kısmet ma nikro, ma ayın re nikir yani. Rahmet merdini şuna. Teşekkürler. Allah razı. Kudüs de razı ve rahmet diye bavey ve. Birayê me Kurdî nizane Zazayî şevera anî ziman. Birayên me yên Zazayî temaşe bike ew pêtir fêm dike. Ew jî rewşa vê dê anî ziman ve pênc roja milet mexdûr in, pîçadir in, kêmayên we hene, tişt ji we re lazim hene. Ew jî jiyana we anî ziman. Özellikle. Çadir lazim in vêde. Ji xeynî çadira re jî çadir jî gelek sal in. Konteyner hî pêtir pêtir lazim in. Çimkû konteyner ye tê de nacemidin gelên vêde. Hî jî em digerên kolanên Îskenderûnê. Rewş çawa ne, rewş çi dibe? Em şewera dîmenên hevalê Qemerecî de em şewera tînin ber çava. Ez hewe baş diqehirînim jî ez baş dizanim. Ez vê qehra ez şewe re jî ez lêborîna xwe şewe dixwazim. Temaşevanên hêja em niho li Îskenderûnê ne. Îskenderûnê jî rewş wey Islahya, Nûrdaxiyê, Mereşê, Adiyemanê, Hatayê eynî wey wada ne baş e. Birayên me yên pîşiyan ho 50 sala, 60 sala vê de jiyan dikin, çend nêrînên we em ê bistînî. Birayê min derbasî be. Sax bê, spas dikim. Sirê hemî miletan sax be. Sax bê, spas dikim, sax spas. Dema erdhêjar çêbî, hewe çawa xwe parist, hûn çawa lê hesayî? Va her sê rojên he ev nexweşiya em hemî dibînê û ez baş bawer im de yên me temaşe dikin li ber televîzyona ew hî pêtir ji me pêtir jî diqehirin û nêrîna te çi bî? Na berê ez spasiya we dikim ku hatine vê dira. Bi rastî jî eva heftek qediya ev erdheja çêbû yanî di me heta 50 sale me tişkî were nedî li vê dira. Çaga ev erdhej çêbû el van tepê gige gige zêde Kurd lê ne. Yanî pirê giştûka Kurd li wan tepane zêde pirsgirêk derneket feqet bajêr qismê kompîle çû yanî. Yanî giş xera bû. Aneka al vê dira vê dira bînaya me bû, a partiyê bû, a însan aqlarê bû. Evana giş çûn. Yanî xera bûn. û yanî êgê gil ser niga jî mane kes nikar tê dirûnêne. Çünkü yanî giş zerar dîtine. Û di vê dira jî di van malbatê li bajêr pirê giştûka derketine tepa her her malkê de Di sê heb malbat çêbûne, yanî 20 heb nifûs, 25 heb nifûs, 30 heb nifûs çêbûne. Êg hinika jî di nav bexçê xwe de li wan tepa çadir çadir nîpçûçik li gora xwe bi naylona çêkirine tê rûniştine. Yanî roja yekê û duduwa ji xwe kes dortê tune bû. Yanî bînayê me Çaga bînayê me were xera bûn em roja di dua derbasî bajêr bûn yanî talan hebû. Di vê talanê de dewlet ji xwe dortê tune bû yanî kes ew nedikir. Cenaze di bin erdê de bûn û êg talan jî dikirin dihatin li gora wan cenaze wan xaniya talan dikirin. Yani pirsgirêka mezin hebû yanî ger bi rastî jî eva heftakek jî va hûn dibînin giş xera bûne û roja sê çara de çend heb were vînç hatin yanî were ew dikirin ama hîna jî cenaze hene yanî. Ev vîncên he jî dilovanî ji başûr û bakur yên dewlemend yên welatparêz yên Dilovanî, rêkîn, piranîn ev îş mekînesiyê wan e, ne wan e? Yani zaten yani geç insan insan yani yani devlet neşandı yani îro mesela van erzaqê tênê jî giş insan millet rêkiriyê çavê wan lê vê erzaqê jî wek ew bikin. Yani ji ber wî awî pirsgirêk mezin a. Yani bi rastî jî pirsgirêk mezin e. Ha. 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 Bila tu sax bî derbasî be. Vê de jî sankî pirsgirêkê çi. Pirsgirêk heye sev çi we dikin holê? Yani artık millet bêçare maye yani îsanek bêçare maye yani her tiştî ew dike yani çi dinerî cenazeyê wan dibin erdê de û xebat tine tiştek tine ji ber wî avî îsyan dikin yani bi rastî jî ew yani o car de spasiyê ji we dikim sax bin spas dikim sax. Spasiya te tu sax bî. Sax. Sax bî. Belê temaşevanê ja malbatên mayîn bin enqazê de malbatên îsyan dikin yanî diqehirin kezebên wa dişewitin hûn hemî dibînî rewş gelê ne baş e gelê xirab e dîmene de zaten hûn dibînî ez zane ez hewe jî diqehirîne û em çi bikin. Birayê me jî vê demê çendê pirs jî bikî ew jî zazayî yê bersiv bide. Derbasî be, geçmiş be. Sax bê. Ev çend roj e tu vê de tu çi alîkariyê didî milet yani kaç gün didî? Çar roj bê. Ez İzmir, ma İzmir ra amayme, ez Dersim ra wo. Ma çawrêş kes piya, çarweş hevalî piya amayme îta. Teyna xebatê xo ra, îmkanê xo ra naza ardme were. Ma îta de sodir are danme, sorba danme, peroj û san jî were danme. Nêjdiyê 2000 kes rê wore wila kenme. Îta de kî ma ameyme jêde kes çine bî, dewlet kî meydan de çine bî. Ma olwazı pêro piya îta de nêjdiyê des tir çimiyê tir ardme hard. Badok îta de wore ardme wore kerdme wila. Hîne bî îta de mi çi dî yanî durumê sarê îta xirabîn bi xeylê. Dewlet çine bî teyna îta de yarmetîkeş bî xebatê hîne bî hîn baş. Niya bî yanî. Dewlet verpersiyarê xo berpersiyarê xo neano hurine û hete ra ca tolo nîk ma hewalê xo ra pîya uza kenme pir. Çıqa ki deste ma ra ame yarmetiye kenme sarê tayre. Tu sax bî, spasiya te dike, tu her hebî. Sima ki sax bê, sima rê ki ret biyo, sima rê ki. Kaç kişi gelmişsiniz burada? Çawres, çawres kes, çawres heval, 40. 40 kişisiniz. Günde kaç bin kişinin yemek yapıyorsunuz? 2000 kes rê were anme were. 2000 kes rê were vila kenme. Nerede geldiniz? İzmir ra ameyme ama ez Dersim ra. Birayê me ji İzmirê hatiye. Ew jî dax dayanişma gönülleri Dilovanê. 40 kes hatine. Rojê vê de ji 2000 insan re xwarin çêdikin, xwarina germ çêdikin, sê çeşît xwarin çêdikin, çorba, miqarne, çir hebe. Rojê sê çeşît xwarin çêdikin û da par verdikin. Hûn dibînî quyruxa milet çiqa dûr e jî. Çend dîmendî em bisînê ev jî yê dema xwarinê tê par vedikin. Xuşkên me yên vê de hûn dibînîn temaşevanên hêja. Hemî çi nîr bûye û wextê xwarinê ye zaten hemî hatine vê de nanê xwe bisînin, miqerme ye, çorbe ye, xwarinê gem bisîne. Malbatên wan xirab bîne. Malên wan xirab bîne yani tu agahî tu tu çareseriya wan nemaye hûn dibînin dîmena de zaten pişt çava ve temaşevanên hêja. Yanî rewşa vê dê gelê gelê ne baş e, gelê nexweş e. Xwedê alîkariya hemî kesê be. Hûn dibînîn dîmena da. Vê de jî şêv ji xwe ji vê de dirazin yanî hemî va kolana dirazin, va de dirazin. Ji hemî dera malbat gelê mexdûr in, gelê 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 mexdûr in. Va em vê de hûlî em hinin Milet dibînî kezebê me ji we re dişewite. Ez baş dizanim ev dîmenên hew hûn temaşe dikî hûş me pêtir diqehrî. Ez wê jî baş dizanim. Hî jî em nê bi gel dane temaşevanên hêja. Çend nêrînên we gotinên we em ê şera bistînî û em hewe dîsa dîsa dubare ez bijî em hewe diqehrînî jî ez lêborîna xwe ji we dixwazim. Wê hûn dîmena de dibînî. Pişt me belgê sada ciwan bin enkazê de maye, hî jî hî nehatine derêxistin. Nêrîna vê de rewşa vê de gelê ne baş e. Birayê me em ê çendî pirs jî bikî. Bira derbasî vê Xwedê silametiyê bide. Spas dikim ji bo hatina we. Ez Hatay îl yöneticisi im. Li pişt me ev enkaza hena nêzîkî 13 malbat hebûn. Me 12 jê derxistin. Yek ji kê doh şevê de heta şevê de jî me dernexistibû. Naka em hatin Li Nerînayê binerin. A ji wir tir biraziyê me, xwarziyê me hebû. Me çar hebûye derxistin. Du roja zaten dewlet tune bû li vê derê. Dewlet tune bû yani dewlet me bi îmkana xwe çêkir. Me perê xwe vî kirê kirin. Yani ev reşa vê derê yani nemayî yani İskenderun nemayî yani. Heta niha em dikarin vê nabêjin. Çiqas mirî bin enkazê de mayîne hene yanî hûn serhejmara we resmî kayıtlara göre nîne em nizanî feqat tahmînî olarak çend insan mane bin vê erdhejara İskenderunê tinê de? Wellahî li gor texmîna me hîn nêzîkî 2000 însan derketin yan 2000 ê ku şehîd bûne hene nêzîkî 5000 birîndar hene bes em nakam çi bêjin Em rastî em nikarin bêjin ama hene enqaz bi qedr wana jikê hine hene. Yên hene go em neçûn wê der negihan wê de jikê hene bînayên hene. Tu ve çend sal e vêdê jiyan dikî tu kî bajarê Kurdistanê hatî vêdê? Ez ji barê Kurdistanê sala 1063 ez hatim vê derê. Yani sebî bûm ez hatim vê derê. Ev 64 salê me li vê derê bim. Ez vê de jiyan dikim. Ama yani me feglake wilo me nedîtî. Deprem çêbûn, zelzele çêbûn ama wek vê neqlê me nedît. Ama dîsa em şipiyan in. Me alê xwe winda kirin ama dîsa em şipiyan in. Em bi hevdû re yek parçe ne. Sax bin yani ji merkezê tên wekîlê me îro li vê derê ne. Beş heşt wekîlê me hatine vê derê. Em bi hevdû re ne. Yani Hatay, Altınözü, Samandağ yani Qirixan ev heme yani heqeten çêna bûyî ji ji vir û hetanî İskenderunê û hetanî gobikê Samandağê tune bûyî yani tune bûyî. Em karin vêna bêjin. Malbat nuh çawa jiyan dike ji derva ne zaten ne maye bin çadira dane. Malbat çadir jî tinen em derve agir dikin agir jî nema dar nema em bişewitînin. Ama yani her çend malbata bûnî yek in mesela li mehela me Axirbe Kurdistanî lê ne. Mesela mala me çar malbat sekinînin. Mala hevalê me pênc malbat sekinînin. Ê ku hatine vê de xebatê ji derve hatine em wana mêvan dikin. Yani naka roja me ev e. Çadir ji me lazim in, konteyner lazim in ev in yani. Başka ez dikarim vê nabêjim. Spas dikim. Derbasî be tu sax bî. Temaşevanên hêja dîmena da dema dibêje bisekinin erebe bi milet bi hemî çi hev re disekinin. Deqene deng seh bikin. Dengên yên mayîn bin enkazê de dengê we tê ew ji niha hemî kes sekiniye. Erebên dûr bi heta 200 300 metro jî yên dişixulin ew jî disekinin hemî çi. Îşla ji izna Xwedê ev niho sax derkeve pîş dîmena va. Ev çend roj in em bi qehr û kulên derdên hewe em hewe diqehirînin. Îşla sax derkeve keyfê hewe bêdî em hemî çikê niho pîş dîmena da em ê temaşe bikî îşla ji izna Xwedê sax derkeve. Cüce. Deve. Cüce. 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 Deve. Deve.